جارب أكيد بێگومان ji baştirîn ezmûnên min bûn ji ber ku mafê gelê Iraq û Kurdistanê heye û min xwest ji bo sala nû li gel wan debim û hilbijartina min gelek ciwan bû, gelê Kurdistanê û Slêmaniyê gelek baş bûn, ev jî sedem bû ku ez gelek bi dilxweşî bizîvirim. Bi piştevaniya Xwedê filmekî min li Fransayê heye û filmek li Lubnan ku berhemekî Sûrî ye û bi hêviya Xwedê zincîreyeke tilvizyonî ya Lubnanî jî. مسلسل لبناني جميل تصعب عليا نار تخلي تلج غلي راح تسرق منها قبلي واللي حينجك عينيا يا جميل تصعب عليا واموت انا بلهيب. سوپاس بهێڤیا Xwedê nêzik hûnê min bibînin û berdewam li Rûdaw TV min